Em wek kompaniya Finest hevkarî digel kompaniya Aytel bi rêkxistina rêkxirawa Cudî rabûyne bi danana du sîstemên wiza rojê bo du qutabxanên kempa Dumîs wek hevkariyek. Armanca me ew bû wek harîkariyek bo penaberan û ji ber kêmiya karebê li defan ku karebeka berdewam hebîtin û şên xwendina xwe bi aramî birêve biben. Ev prosese teqrîben du roja de dê temam bîtin. Her qutabxanekê me rojeka bo danay. Du roja yanî heta sê roja dê temam bîtin. Buhayê vî projeyê her du qutabxanan digehte 6000 a piçekê ser da we dewr bere 6000 dolar a. Nêzîkê 60 wereqê dolarî. Baş e, merema we ji vî projeyê çi bû? Yanî we diya çi peyamekê bigihînin? Merema ma serekî ew e harîkariye rastî û her wesa karebeka berdewam e bo qutabxanan û her wesa ku harîkariya jîngehê bikeyn, jîngeheka paqijtir me hebîtin vê menteqê jî.